They were not happy with the sanctions. Ew ne kêfxweş bûn bi dûrgirtina bi şêweyekî ku cîhanê berê xwe dida Rûsya. Wan bawer dikir cîhan xelet wan fam dike û egerê alozî û vederkirina wan Amerîka bû. Bi taybet bi rêveberiya Obama lewan ew bi hêviya her guhertinekê bûn û heza wan ji bo serkeftina Trump ne veşartî bû. Li demê kampêna hilbijartinan Birêz Trump hinek daxuyanî li ser peywendiyên digel Ewropa û paşeroja NATO dan, ne hevbîr bûn digel rêbazên giştiyên Amerîka. Ev bûn xema Ewropiyan. Lê li Konferansê Ewlehiya Cîhanê li Munix, Elmanya û li kombûnên digel NATO li Bruksel mezina karbidestên Koşka Spî hewl dan tirsa Ewropiyan verevînin. Lê Profesor Eric dibêje hêşta Ewropî bi guman in. Looks like in 2017. Wesan diyar e li 2017 piraniya rêberên Ewropî têgihiştineka negatîv ji Trump re hebû û ji siyasetên wî re. Lewan her tişt ji Washington derbikeve dê cihê gumana Ewropiyan be. Hikûmetên demokrat û lîberalên Ewropî hevbîr in ku divêt berxwedan li hember Rûsya hebe. Divêt hevkarî digel Rûsya nehêt kirin û divêt Ewropî nîşan bidin ew ê girtîne û helwêstê wan li hember Rûsya yek e. Û ya herî giring her kiryareka Amerîkî di pişt Ewropiyan re wê weke xiyanetê bê naskirin. Rûsya dixwaze Ewropî jêk belav bin, NATO lawaz be û derza di nêvbera Amerîka û Ewropiyan de firehtir be. Lê bi baweriya Profesor Eric Schreif, Rûsya û Amerîka dikarin pitir hevkar bin di şerê DAIŞ de û nehêlana şerên tîreyî li Rojhilata Navîn û di vê bêserûberiyê de Mosko dikare pişta Kurdan bigire. Yes, Russia can support Kurds. Belê, Rûsya dikare pişta Kurdan bigire. Bû demekê dirêj Amerîka pişta wan girtiye û renge ji rêkên lêk gihandina Amerîka û Rûsya piştevanîkirina hevbeşa Kurdan be. Bi rengekê serxwebûna Kurdan tê de be. Ez weke profesorekê siyasetê diaxivim. Êk ji îhtîmalan ew e damezrandina dewleta Kurdî renge alîkar be. Pirsgirêkê Rojhilata Navîn çareser bike çima ne? Renge Tirkiye wê bi pêşêliya serweriya xwe nas bike. Lê dibe deselatdarên Iraqê, Tirkiye, Sûriye û Îranê bigihin wê bawerê ku çareseriya pirsgirêkên herêma wan bi vê guhertinê dest pê bike. Profesor Eric vêna dibêje çunku di siyasetê de hinek pêşhat nahên kontrolkirin û pêşhatên neçaverêkirî jî dibin. Heta di guhertina sinûrên pîrozên welatan de. If the result of. Eger encamê guhertina sinûran dewleteka dost bû, Amerîka tim piştevaniyê lê dike. Lê Rûsya bi hişdarî li vînan dike û dixwaze xwe nêzîkî hemû layenan bike. Niha gelek heza piştevanîkirina Kurdan nîne. Lê eger ji aliyê siyasî ve bihayê wê dirust bû, Rûsya dê pitir handerê dewleta Kurdî be. Lê eger yek hizir bike ku peywendiyên Tirkiye û Rûsya xirab bûn, Rûsya dê pirsa Kurdan bi kar bîne û bihêztir damezrandina dewleta Kurdî han bide.